Ez demekê di xwaringehê de dixebitîm. Xwaringeh li rû camiyê bû. Xwediyê wê berî dema kesekî jiyana xwe ji dest dida, diçû xwediyê mirî didî qertê xwe derxist di wan, didan wan, digot ez were 1000 hev lehmecûn çêkim ya 1500 hev. Xwediyê mirî dixeydiyan digot Xwedê îman da te hele bisekine em rehmetî veşêrin paşê. Berî werhasil Demekê kêf kêfa wî bû lo. Îca digot, ji wan re jî digot, na na ez ji bo we dibêjim, dema ku hûn vegeriyan ji ser mezel bila xwarin hazir bê ji bo ku hûn şermî nebin. Demekê wisa her roj berî 1000 hev 1500 hev lehmecûn digirt. Dihat înca em xebatkarê wê derê jî em ji destê kar êdî bêzar bûbûna. Demeke dirêj kêf kêfa berî bû. Dixwest rojê du kes bimirin, hûn bawer bikin. Yanî ku berî viya eyê bigota bira rojê 10 kes bimirê. Demekê kes nemiriya. Rojek, du roj, sê roj, çar roj êdî hat vê dere berî rojekê ket nav derê loqintê. Got heyra ez nizanim ama nizanim çima kes namirê. Yanî hûn bawer bikin heke çend rojê din jî kes nemiriya beriyê biçiya bi xwe wan kuşta. Hatibû wê astê. Belê niha skêçek me ya li ser tezî heye. Hela em mêzekin me çawa girtiye dest. Fermo hûn û tezî ye. Ev kî bû ji vir derbas bû rendê? Ha Behrî dîsa li ber derî bû. Erê wele hatiye siparîşê lehmecûnan dide. Dayê te tiştek got? Heyfa bavê min, bavê min zû çû dayê. Çû ku? Bavê min mir dayê dîsa hişê te çû. Ê baş e baş. Çi baş e dayê bavê min mir niha kes tune lê ew mêvan were eyb a. Min? Lê. Tu çima ji min re nabêjî bavê te mir? Her rindê. He? Kero, xwişka te ne got tu çima nabêjî? Ya dayê serê nîv saetê tu ji xwe dipirsî. Bavê te mir? Way qado! Kengê mir? Du roj berê mir dayê. Ê. Taziyayê xweş derbas bû ne? Ê, saziya Qado baş bû welleh. Heft gundan li nav hev xist. Taziyayê xweş bû. Ew roja çûm dahata wî dahata çilê. Taziya mala Feto. Feto. Ê, ê, ez çûm. Wî ne xwarin xwarin bû, ne te digot kes miriye di mal de, kerê tiştek nedat. Hela hela. Taziya bavê te xweş bû. Dayê ji xwe ji bo bavê min jî nedigotin Qadoyê fesad. Yaw di nava deqeyekî de heft gunda bera ber hev dida. Ê xelk jî hatine bi xwarinê heyfa xwe ji me hilînin. Heft roj, heft gunda heft roja xwarin xwarin dayê. Qet meraq neke. Lê ez ji we re bêjim me îflas kir, me top avêt ha. Divê qê ne teziya bavê min ne daweta bavê min e. Daweta bavê te? Bavê te zewicî? Zewicî? Ka ji min re bêje zewicî. Dayê dîsa hişê te çû. Bavê min ne zewicî, teziya bavê min e. Bavê min mir. Mir ha. Tu çima ji min re nabêjî bavê te mir? Dîsa firiya, dayê dîsa firiya. Bavê te kengê mir? Selamu aleykum. Wî bismîllah va çi ye? Melle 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 du rojê mala me de ye. Bo çi hatiye? Teziya bavê min e dayê. Bavê te mir? Ê tu çima nabêjî? Lillahi Fatiha. Amîn. Hayf hayf. Dayê, te hatin teziye çekin bigirî bigirî dayê. Bi Xwedê mir. Ava çima bawer nake? Ya xwe dike dayê. Bisekine la rika ra. Tu pirsa xwe dikî û xwe davêjî erdê. Erê bavê min mir mir. Ji xwe 90 salî bû, zû de miribû. Dana tu dixwazî xwe bavêjî. Were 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 cih. Te xwe kuş kuş. Lillahi Fatiha. Mêvan hatin mêvan. Qado çi zor e? Qado min? Lê min. Wah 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 Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Meta Xatûn Eyb e, eyb e, Meta Xatûn, eyb e, eyb e, gune ye, gune. Seydo ca ji kerema xwe te Fatihekê bixwîne. Lillahi Fatihe. Meta Xatûn Meta Xatûn Ay qado tu çima mirî? Tu çawa mirî? Heyvanê bejna te ya te Wah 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 Qado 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 Ew baş kir. Wah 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 Dora te. Rabe rabe. Rabe rabe. Xilas. Eyb e ji we re, eyb e. Binêr, hûn gotinê mezinan nakin, xerebe gotinê Seyda li vê deriyê ez xulamê wî me, bila Seyda ji wan re bêje ewa gune ye, gune, gune. Gune ye, gune ye. We xwe kuşt. Rindê. Ah. Em mala me jî xas qelebalix e. Dayê taziya me ye bavê min miriye lê tu jî. Mir. Lê. Şükür. Mir. Bavê min mir mir dayê bavê min mir ha. Tu çima nabêjî ji min re? Dayê xatin. Xwedê me dil xwe vekdî. Me dît vaye. Ez di nav nivînê xwe de bûm. Me dît vaye qado hat kete nav nivînê. Kete hat nav oda min. Kete nav nivînê? Ne oda oda oda. Qado li xewnê nav nivînê hez dikir. Ê. Gotê nazê nazê min gotê ha ha kerem ke. Gote nazê nazê naziya nekê. Go min dasa xwe wenda kiriye. Dasa. Dasa bavê min pir tûj bû. Tûj bû tûj bû dasa bavê min. Ca min dît min dît go min dasa dasa xwe wenda kiriye te te nedîtiye min gote Xwedê min nedîtiye. Hema go xatirê te û çû. Em lê belê min ku ji zane hema tevahî xatir dixwaze û diçe. Lê lê min jî wê rojê dît. Xalê Qado ecele ecele diçe. Min got xalê Qado xêr e. Got min dasa xwe enda kiriye. Got bi xatirê te û çû. Lê min nizanibû temamî xatir dixwaze. Tu jî ketî xewna wê. Na lê ez li ber deriyê mala xwe bûm. Min Qado dît. ket xewna te. Na na keçê. Ji mala Nazê derket. Way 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 Qado. Yaw eyb e, negrîn, gune ye, gune, gune. Dayê tu bigirî bigirî. Yo, Safo. Divê bavê te wesiyet kiriye gotiye hemû malê bikê xwe rindê re hiştiye. Erê wele wisa kir. Ji xwe kêfa bavê min qe ji min re nedat. Her tiştê xwe ji wî re hişt. Hella hella. Seyda Xwedê îmanê bide te, Xwedê ji te razî. Tamam Xwedê rehma xwe lê bike, Xwedê cî û cinnet bike. Ev gencê xwe lê binêre. Hê nebûye 20 salî sibê te bizewice, ev pênc quruş perî wî. Elo! Min got ew zeviyê wê ew kê hebû lê gund ew ê zeviya Hesûn. Ew ew newra Hesûn e. We ça kir ew destê we de ye? Erê destê me de ye ew jî daye rindê. Li min rind guhtar bike binir. Eger tu wê zeviyê ji rindê hildî ser xwe bifiroşe. Çima xanim? Ê bavê min tu emrê te hatiye zewacê xalê te yê te keçekî xweşik re bizewicîne bavê min bizewicîne. Ê Seyda me got xêr e. Divê meriv genca xwe bizewicîne soyne. Rast e rast e. Erê wele. Ê da. Min got eva rewşa wî partiyê ji vê sonê de pir problem e ha. Êdî zû zû xwe va nayê. Wellahî vê seçimê de heye lê vê seçimê de demokratîkleşme hatibî nevêjin wê wê bikevin çep sepetiya tarîxî. Ez aniha doştim. Lê keçik çil bûn gotin 21 salî ye çi ye? Çend salî ye? 21 salî. Ya bejna wê jî ew qas e. Qelem xwestine gotine sê mêç û nîv zincîr. Îja vê vê devrê de qelen çi ye got? Sê metro zincîr. Naziye li vir e? Selam aleykum. Serê we sax be. Serê we sax be. Serê we sax be. Sax Babu ser çav rat. Seyda te şikere xwe Fatiha. Ya te negot rehmetî jin an mêr e? Lillahi Fatiha. Amîn. Ê babo ji kîjan gundê ne? Ez ji Barkûşê me. Tu? Ez ji Qulpê me. Ser çavan û hevalê Qado ne? Erê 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 min hevalê Qado. Ez hevalê yê qehwê me. Qado. Erê. Ey nikaribû bihata di qehwê nikaribû bimeşiye babo. Ji bo tu nabêjî sekre. Ê ka xwarin yanî ê ka rehmetî. Ka rehmetî rehmet bû. Ha rehma Xwedê lê be. Navê wî çi bû? Qado. Ya Qado çi mêr bû. Qado çi baş bû. Qado çi comert bû. Qado. Bavê te mir? Dayê bavê min mir, mir te dîsa ji bîr kir ev çî ne hatine mala me? Ew çima nabêjin Qado miriye? Ew sax bû. Ev mêvanê me ji cihê dûr hatine, era ji wan re hene xwarin bidin. Safo. Ha xaltî. Kurê min hela ji min re ji pênc paket hazir ke ez ê bibim malê. Ê min mîdam dêje nikarim ku bibim zarokan re. Bila xêra Qado be. Ece safo safo safo. Xwedê ez şeş paketan zêdetir nakim. Ez şeş paket xwe bila bibe xêra babê te. Bira lahmecûnê te jî tûj bin xaltî. Bila tûj bin. Ez me ez me jî. Êmiş. Lahmecûnê we durim in an paket in? Heke tu li vir bixwe durim e, bivî malê paket in. Nexwe yê min yek paket yek jî durim. Ev hate lokantê. Na dayo me malê de normal de lê ka. Ka tu tu lahmecûnê tu jî ji min re paket ke. Dayê tu jî. Teziya bavê min e bavê min bavê min Qado a. Qado me. Lê. Lê Qado me.